Berdevkê Desteya Bilind ya Opozisyona Sûriyê di danûstandinên Cinêfê de ragihand ku rêkeftina di navbera Rûsya û Amerîka sebaret proseya siyasî li Sûriyê nezelal e. Ji alî xwe ve Wezareta Derveya Rûsya eşkere kir ku wê pêşwaziya şanda Desteya Bilind ya Opozisyona Sûriyê di danûstandinên Cinêfê de li Moskowê bike. Cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsya Mikhail Bogdanov ragihand ku şanda Desteya Bilind ya Opozisyona Sûriyê di danûstandinên Cinêfê de daxwaza civînekî ji Rûsya kiriye. Wan erê kiriye li ser pêşwaziya wê şandê û dê civîna wan li Moskowê were li darxistin. Ji alîkî din ve berdevkê Desteya Bilind ya Opozisyona Sûriyê di danûstandinên Cinêfê de Munzir Maxûs ragihand ku nezelaliyek heye li ser rêkeftina di navbera Rûsya û Amerîka de sebaret proseya siyasî li Sûriyê. Maxûs her wiha got tu cihê Esedê di proseya siyasî ava guhêz li Sûriyê tune ye û çi demî desteya ava guhêz li Sûriyê were ava kirin. Divê serokê rejîma Sûriyê Beşar el-Esed li ser desthilatê nemîne. Ev daxuyanî di demekî de tê ku Wezîrê Derveyê Rûsya Sergey Ryabkov gotibû ku Amerîka erê kiriye li ser helwesta Rûsya derbarê negengeşekirina pêşwaziya Esed di dema niha de. Ji alî xwe ve Amerîka ev nûçeret kir û ragihand ku Amerîka li dijî hebûna Esed li ser desthilatê ye. Berdevkê Wezîrê Derveyê Amerîka John Kirby ragihand ku serokê rejîma Esed Beşar el-Esed rawatiya xwe ji desthilatê ji dest daye û em li ser vê helwestê nayên xwar. Helepçe Sedûn, ARK.